Ev demeke welatiyên Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê berê xwe didin welatên Ewropayê û gelek caran rastî karesatin mirovahî tên û dirê de jiyana xwe ji dest didin. Di roja pênşema borî de jî û di dema ku 71 kes di kamyonekî de ji Hungaryayê diçû Nemsayê fetisîn û jiyana xwe ji dest dan. Polîsên Nemsayê dibêjin di encama wê bûyerê de 8 jin û 4 zarok û 59 zilaman jiyana xwe ji dest dan, ku piraniya wan welatiyê Sûriyê ne. Me te kes kir ku ew loriya rawestiyayî tu cihê hewayê tê de tune bû gotêra derbas bibe û ew penaberên ku di hundirê wê de bûn wek lêkolînên destpêkî xeniqî bûn. Ji aliyekî din ve Wezîra Nemsayê ya ji bo nehêştina terorê dibêje divê çareserî ji vê rewşê re bêdîtin û penaber bên parastin. Rewş gelekî xirab e. Ez dibînim çareserî ew e. Goriyên yasayî te Ewropa werin vekirin û vî awayî. Em ê penaberan biparêzin û ji alîkî din ve em dikarin şerê vê diyardeyê bikin. Ji bilî bûyera roja pênşemê ya Nemsayê duh jî hêzeke deryayî yên Swêdê nêzîkî 600 penaber ji nava Deryaya Spî li nêzîkî Lîbyayê rizgar kirin. Di heman demê de jî termê 52 penaberî ku jiyana xwe ji dest dabûn hatin dîtin. Penaberekî ku di vê bûyerê de rizgar bûye dibêje rewş li Sûriyê gelek xirab e û wan dixwest ku bigihin Ewropayê. Em neçar bûn di vê riyê re bên. Ev riya mirinê ye navê wê. Ev derya navê wê bûye goristana Spî ya Navîn. Ez ji bo zarokê xwe derketim. Li ser vê rewşa xirabiya penaberên Sûriye û Rojavayê Kurdistanê û penaberiya bi kom beref welatên Ewropayê ve hejmareke welatiyên Nemsayê dest bi komkirina alîkariyan kirine û ji bo penaberên Sûriyê wê bên pêşkêş kirin. Not only talking, not only listening, not only reading on Facebook and all that social media. Em dixwazin tiştekî bikin ne tenê axaftin û temaşekirina wan di torên civakî de. Tenê alîkarî. People are collecting things in their homes and actually Viyan Hesen penabereka Rojavayê Kurdistanê li Nemsayê dibîne dibêje ku ew li wir gelek kêfxweş e û dixwaze ku xwendina xwe berdewam bike. people here very good. خەلک li vê de gelekî bi başiyî rêzê ji xelkê Sûriyê re digire. Ez bihêvî me xwendina xwe temam bikim. Ji ber min li Sûriyê endaziyariya mîkanîk dixwend û ez dixwazim zankoya xwe temam bikim. My university here. Ev e çend rojin welatiyên Rojavayê Kurdistanê bi hezaran her wiha welatiyên Sûriyê dirêya Tirkiyê re diçin Yûnanistanê û ji wir jî berev Meqdonyayê û Sirbiya û Hungaryayê diçin welatên Nemsa û Almanyayê.